Êvara hemû guhdarên dengê Dirbêsiyê FM û temaşevanê Dirbêsiyê FM bi xêr û xweşî be. Salek nû em dikin derbasî wê bivin çend saet maye em sala 2020an li dû xwe bihêlin em derbasî sala 2021an bivin. Ji Dirbêsiyê FM sala nû li her kesî û çi guhdarên dengê Dirbêsiyê FM ser pêla 101.5 şopînerên rûpela Dirbêsiyê FM em pîroz dikin. Guhdarê me îro şevbihêrka me bi boneya sala nû şevbihêrkeke taybet e wê xweş bê û geş bê bi hazirbûna helbestvanê hêja Brahîm Berces û hunermendê delal Selman Îbrahîm. Her wiha li ser sazê Wail Abdallah û hunermend Ela Hesen li ser orgê. Hûn bi xêr hatine. Rastî wekî Dirbêsiyê FM em kêfxweş bûn îro bi hatina we û hûn jî wilo rewşekî xweş û cewekî xweş ji me û guhdara re hûn çê bikin. Em ê destpêkê ji cem te hunermend Selman Îbrahîm dest pê bikin û stranekî xweş destpêka bernameyê te îro guhê me û guhdarê me xweş bikin. Bê axaftin. Bê axaftin piştî wê re. Belê. Min te tirsîl her ciya Bi kewa servaniya Çavreşanê Li pey te pir geriya Min te pirsîl her ciya Bi kewa servaniya Çavreşanê Çavreşanê Were ba min Ez nexweş im Tu sebeba min Çavreşanê Were ba min Ez vê halê Tu sebeba min. Tu pir nazik delalî di nava vî dilî de Birînek bê dermanî di vî canî de Tu pir nazik delalî di nava vî dilî de Birînek bê dermanî di vî canî de Çavreşanî merheba min Ez bi halê tu sebeba min Çavreşanî merheba min. Dermanê bêçarî çavreşa min Çavreşa min were ba min Ez ê nexweş im tu sebeba min Çavreşa min were ba min Ez ê nexweş im tu sebeba min Çavreşa min were ba min Ez bi halim tu sebeba min. Belê spas saet xweş bê û deng xweş bê ser vê strana delal te guhê me hemûa xweş kir hunermend Selman. Sala nû em li te û li hemû guhdara ji xwe pîroz dikin hêvî dikin saleke xêr û xweşî be. Belê em jî sala 2021ê li hemû gelên azadîxwaz li hemû şervanên bervaniyê li ber axa welatê me Rojava dikin hemû azadîxwazên li cîhanê şervanên şorişger li dayikên şehîda li gelê me vê sersalê bi hêviya azadiyê bi hêviya aramiyê ji bo hemû Rojhilata Navîn û Rojavayê taybet û sersala Radyo FM Dirbêsiyê jî şeşemîn sal sersala we jî em pîroz dikin ji xwe sersala we û sersala giştî cîhanê bû yek. Em jî wek guhdar wek hunermendên vê radyoyê ji xwe em ti carî gava paş navê ji bo radyo ji bo hemû karmendên wê hemû kesên lê guhdar dikin hemû guhdaran hemû kadrên Radya Dirbêsiyê FM vê salê pîroz dikin wan û salvegera wê jî pîroz dikin. Belê gelkî spas ji bo te ji xwe wekî te got ev salvegera şeşemîn ya Radyo Dirbêsiyê FM heye. Salvegera radyo yanî em bêjin radyo ya heme vî geliyê ya vê civatê ye. Belê. Helbestvanê me yê hêja Brahîm Berces em werin cem te, tu jî bi xêr hatî. Sala 2021an li te pîroz bê. Li we jî pîroz bê û li hemê gelê me pîroz bê û bi vê salvegera radyo li dengê dengê radyo ragihandina vî miletî yê rêk û pêkek pîroz e. Ez li dayikê şehîda û li miletê xwe em dixwazin gê aramiyê em bibînin û salvegera wek dibêjin sersala me jî ez li milet pîroz dikim ez dibêjim înşallah aramî bê û rêk û pêk baş bê û aramî wek dibêjê li hevhatina miletê me dest bidin hev û yekîtiya milet bê û yekîtiya gel bê di vê riyê de aramî û azatî tu ji bilbilkî bipirsê di qefesê de bi tê bê cêr bê çi dixwaze ew ê bê ez azatiya xwe dixwazim tu ji hefsiyekî re di zindanekê tu bê tu çi dixwaze ew ê bê ez azatiya xwe dixwazim em jî azatiyê û serkeftinê Ji vî miletî re dixwazin û înşeallah em ê serkevin û roja sersala nû roniyekî ji bo vî gelî û em li we pîroz dikin û li heçê nûnerê di vê radiyê de ragihandinê dikin, xwe diwestînin di ber vî miletî de bi şevê de ji bo xizmetekê ji gelê xwe re bikin di hemû çarçoveyê de ne di warekî de. Belê gelekî spas ji bo te. Gerek Stran xweş bû yan xweş nebû? Ma veya gotin jê nabê bêguman te xweş got. Wê stranek xweş got niha jî wê helbestvanê me yê hêja Brahîm wê ji me re ew jî helbestekî xweş wê ji me re bêjê. Helbestekê ez bêjim helbesta min ser şehîda yê û berkevirê yê şehîdlikê yê û ev helbest jî Mihemed Şerîf mamoste strayê kir stran em silavê me jî ji vê de Belê silavê me jî jê re. Navê berkevirê yê. Belê. Em dixwazin dest yani van tişta bikin. Belê kerem bik. Sawe. Berkevirî. Berkevira kevirê reş li te bû çi navkî xweş tu bû warê şehîdan. Tu bû warê şehîdan wan mêrxas û egîdan berkevira şehîdan. Bi dilê xwe te hemêz kir şehîdê xwe Bi dilê xwe te hêz kir şehîdê xwe hemêz kir. Belê xaka pilinga gulîstana lehenga berkevira şehîdan. Tu ya robar û kanî ji her deverê gul anî. Tu ya robar û kanî ji her deverê gul anî. Şêr û şîv te hilanî te nekir dilgiranî. Berkevira şehîdan. Şehîd bi te bûne dilgeş. Ey bihuşta kevirê reş. Şêrîna bûyîna vê xweş. Wek rûmetê nîne xweş. Berkevira şehîda, berkevira kevirê reş. Dilê te ye xêr û bêr, tovê te ne ev dilêr. Naçin ji bîra berces, di dil de ne, di dil de dijîn ev kes. Berkevira kevirê reş, berkevira şehîda. Ristem rêber e bimeş, bimirîne çetê keleş. Bikuje wê rûreş, hêlîne tola laleş. Berkevira şehîdan. Ji te ye mizgeft û keneş, dengê te ye ewla leş, berkevira şeyda, berkevira şeyda, berkevira kewrê reş, berkevira şeyda. Spas. Belê deng xweş bê û destê te sax bê ser vê helbestê. Wekî eyn te got jî di helbesta xwe de berkevirê ji her deverekî gulek tê de niha heye, bi hezaran şehîdê me tê de hene. Ew gul ne wilo bi xwe re hatiye. Namak te dî we nivîsandî namak hevala nivîsandî min kulî bistanim wer da ji her deverê te gul anî şêr û şîr te helanî te nekir dilgiranî yanî te her ji her deverekê gulek aniyê di vê xakê Niha dûr de. Belê belê. Cihê wan tê de. Ji xwe Rojava niha hatiye xemlandin bi şehîdê xwe yanî tê nasîn bi lehengiya û qehremaniya xortê xwe û ciwanê xwe. Belê. Bêguman. Em vegerin cem te hunermendê me Selman Brahîm straneke dî em ji te guhdarî bikin. Te çi stran niha ji me re hazir kiriye? Stran ya ser şervana ye. Di di serê kaniyê de di rojên koçberî çêbû. Belê. Topbaran li ser gelê me hebû. Teyara li serê kaniyê dixist bombebaran ser Dirbêsiyê û hemû bajarên li ser xeta sînor hebû. Ew stran me nivîsand wek pesnekî şervanên Kurd li hemberî tank û topên herî giran li hemberî dijminan, li hemberî çeteyên hov, kujerên terorîst, îrhabî êrîşî welatê me dikin, ew şervanên jin e mêr Welatê me parastin wek mertalekî zindî li pêşiya van kujeran. Em dixwazin wê stranê diyarî û diyarî stran ji xwe ne me hîna der nehatî weşandin nebûyî klîp nebûyî klîp lê ser malpera hatî belavkirin li hunergeha welat hatî belavkirin hejmarê tamaşevanan jî baş ê guhdar. Em ê bêjin. Belê em wa guhdar in. Kerem bikin. Ew jî bera so ne sî sî bîmol bi. Êm ez ji elematê musîqî fêm nakim. Tij bê erê. Ez jî zibê erê. Hema bê baş. Baş. Weko zanim. Ela dizanim. Şervanên me dîne mêrin şirin şirin çijin çimêr li meydanê vayê zîzin her du ezman dihejînin Şervanên me dîne mêrin şirin şirin çijin çimêr li meydanê vayê zîzin her du ezman dihejînin Ey goz xelîfa xweda me vaye îrom ew şikan Ey goz xelîfa xweda me vaye îrom ew şikan Em xelas ya renge rengin tofanim ser kujeran Em xelas ya renge rengin tofanim ser kujeran Piştevanê hêza xwe me. Zarok mezin pîr û kal, heyran bejn û bala we me, dijmin derxin ji welat. Piştevanê hêza xwe me, zarok mezin pîr û kal, heyran bejn û bala we me, dijmin derxin ji welat. Lixe lixe bav û bira, em nadin deşta simbila. Lixe lixe bav û bira, em nadin deşta simbila. Em xelasya rengereng in, tofanin ser kujeran. Em xelasya rengereng in, tofanin ser kujeran. Şervanên me li cîhanê dineqşînin tîpê zêr, ew leşkerê tacîdar in bo însana fedekar. Şervanên me li cîhanê dineqşînin tîpê zêr, ew leşkerê tacîdar in bo însana fedekar. Tew tewa û alozê jînê naşkînin welatê vînê, tew tewa û alozê jînê naşkînin welatê vînê. Em xelasya rengereng in, tofanim ser kujeran. Em xelasya rengereng in, tofanim ser kujeran. Belê destê we dengê we sax bê gelkî spas ji bo vê stranê. Ji xwe ev strana we wekî te got baş deng dayê wilo ji ber qehremaniya û lehengiya ciwanan ku di serê kaniyê de û di vî welatî de dide pêşî û dide xuyakirin rastî gelekî deng vedayê. Îden tê dibînê gelek ciwan vê stranê hema heyî dibêjin û bi xweşî dibêjin. Belê ez bawer im telîfonek bi me re ye. Kî bi me re ye? Êvar baş, êvara we bixêr, her sal li cejna we pîroz be, Hunermend Nûrî Elî Boreyî. Ya ehle û sehla ser çava Hunermend Nûrî. Kerem bik. Silav û rêz ji bo te hevala Delal û ji bo hemû mêvanên te, ji bo şevbêrka we. Belê gelkî spas ji bo te û sersala 2021 an li te jî pîroz be. Spas dikim, hêvîdar im, hêvîdar im şevek xweş û geş û azadî. Belê, kerem bik. Azadiya rêberê me û azadiya miletê hêja û azadiya yanî serkeftina gelê Kurd û pêşketinên gelê Kurd û gelek spas ji bo mêvanên te yek bi yek çavê wan maç dikim. Belê gelkî spas ji bo te jî û em hêvîna ev sal saleke aşîtî û aramî û saleke yekîtî bê ji bo hemû gelê me yê Kurd. Belê bi rastî em kêfxweş in. Rastî dema lazim ey îro tevlî bama bes mixabin yanî ji min bû ev tişt ez min soz dabû ez biçim Amûdê jî ka zarê wan pev neket nizam çilo bû ez lêborîn jî dixwazim ji we û ji Dora nezê biştexlim wey Nûrî. Nûrî ez ez pirsek ez te bikim deng çawa Nûrî? Çavî maç dikim û Deng çawa yî deng? Deng baş e. Mamoste xweş got min xweş got baş tu jê razî yî? Baş e silav rêz ji bo we spas bawer Mihemed Tixmûs jî bo rê. Hemû razî ne. Ez bawer im helbestvan jî bor hene. Belê. Belê helbestvanê me yê hêja Brahîm Berces ji xwe ew jî hazir e. Çavî maç dikim ji xwe niha min jî yekser carna li we guhdarî dikir û ji xwe ew di destê min e li stodyo dirûniştime. Ez ji xwe re proveyê li ser stranekê dikim ew jî ji gotinê mamostê li gel we yê mamoste Brahîm Berces in. Çavî maç dikim û hêviya serkeftinê ji we û mêvanê we re dixwazim. Spas Nûrî. Belê gelekî spas ji bo te. Selmanê delal û hemû mêvanên te. Belê gelkî spas. Çavê wan maç dikim. Silav û rêz ji bo we, ji bo Mihemed Şêxmûs, ji bo te xwişka delal û dibêjim sersala 2021ê li we pîroz be û li hemû gelê Kurd pîroz be û înşallah salek aramî û xweşî û azadî derbas be û silav û rêz ji bo we. Belê gelkî spas ji bo te û em bibêjin hûn sersala xwe bi xêr û xweşî li dar bixin. De bira bira Selman stran wilo bi dilê xwe ji me re bêje hema. Wên ha hîn mayê ev hîna destpêka şevbêrkê ye. Wî dawşînin wî dawşînin Selman Turkî tu jê yê. Belê gelkî spas. Silav û rêz ji bo we sersala we carek di pîroz be. Belê gelkî spas. Dibe wî dawşînin. Bes bira bîna me li te fire bê. Em ê ew destpêkê me herin dîsa jî cem mamosta û helbestvanê me hêja Brahîm Berces ji me re bera ew jî helbesteke din bêjê. Helbest vêya hetiya vînî tê de heye û dirêşandin tê de heye divê aylê canê. Canê dema bi wan çava li min nerî. Ber çavê min şûx û şeng mîna perî. Dil ji min bir bir û şevê bi wan çava ji mêj ve ez li bende mam ta rojava. Dil biriştim bi wan çava li ber tavê. Barî ji min xûnava xwê wekî avê. Evîna wê bi dînê re xistim tayê. Ji eşqa wê wisa ketim vê belayê. Sergêj kirim, sergêj kirim ketim hizr û metala wê, ranazim ez ber çave tim xeyala wê. Ji meyxanê herdu çavan mey vedixwim, ketim arê evîna wê bi dilwexim. Nûşe nûşe mey vedixwim Nûşe nûşe mame serxweşê xezalê Mame dîl mey vedixwim bi peyalê Sitixwar e dil bi fîxan ser bilbilê Ketim bextê we dildara Ketim bextê we dildara kanî gulê. Xwîna min weke rûbarê dixulxule. Pir dinalim li ser yarê dil bi kul e. Nehatî serdana min carke dî halî. Çima canê xwe ji ber dide alî. Nehat serdana min carke bi vî halî. Çima xwe ji ber çava dide alî. Berî bimirim li cana xwe digerim ez. Canî min kin ta guherim ba wê bilez, yan ez ê cana xwe car di ça bibînin û yan li ser cana xwe ez ê serî dînim. Li ser canê xwîna min çendî difûre, lewra berces ji bêzarî tim diqûre, lewra berces ji bêzarî tim diqûre. Spas. Belê gelekî spas. Niza çîroka helbestvanê me yê hêja Brahîm Berces bi Evîniyê re çawa ye? Bi xwedî evînî pir Evînî jiyanê jî xweş dikin ew lo. Belê. Niha meselan em bêjin ji te bipirsin sersal salê berê çawa we li dar dixistin, çawa pîroz dikirin, we çawa pêşwazî dikirin? Ma salê berê feqîra berê sersal ku hebû li ber çira reş bûn û hema ji êvarî serê xwe datanî xew wêne pirtiqal banî ana keç kî nizanibû sersal çi ye. Ma feqîra jî zanîbûn. Anha vê ev dema dawî di hebkê sersal xweş bûne. Xweş bûne ne wilo yanî ana xweş e. Ê xweş bûne ca ma pêşketin ma em bûne esrê teknolojiya înternetê û wekî din ma ma berê jinê me wekî îro bû. Em pêş ketine. Ana pîreka me îxtiyar tu dibîne înterneta wê distê wê de hem hay tê de yê. Nehla ji dev cana ber te. Pêş ketin. Her kes wilo ye ne tenê jin wilo ne zilam jî wilo ne îdenê înterneta wan jî heye. Giş giş bişikil em giştî wa bûn em em pêşketinek me çêbûyî her her ew ê bêtir pêşketin çêbû wê xweştir bibe. Lê ê me ji me çû derbas bû. Îja ka cîlê pêşiya me bê wê çi ji wan çêbibe. Ka wê çi teknolojiya heye bê çi pêşketin heye bê çi cîhaz hene bê em nizanin. Belê. Hunermend Selman em werin cem te. Sersal berê te çawa didît, xweştir bûn, we çi tiqûsê wê hebûn, tiştê di zaroktiya te yan di ciwantiya te de tê bîra te? Hinek hene dibên sersalê berê xweş bûn erê li gorî bêderfetî û bê tenî bê meselê ana înternet çêbû, televîzyon çêbûne, elektrîk çêbû, karebe çêbû wek mamoste got bê karebe bûn berê. Ez jî giham dema bê karebe. Di heştê yekê di karebe hatî gundê me. Wê çax em ber çira û lempa bûn. Ê mala î li kustê heba û muxtarê gund bû. Tamek wê hebû. Tamek wê çawa hebû meselen xelk ji hev nediqeherî. Xelk zêde li pê pera nedireviyan. Xel besît bû. Dîwar û dîwar di otay cîrana pir kêm bû. Tê bîra mamoste Zirbêsî ya gundekî bû. Belê belê belê. Ew tiştana kêm bûne ew çanda a hezkirinê li cem cem erê derfet pir bûye û te dî meselê xwarinê jî û meselê teknîkê jî meselê teknolojiya jî zêde li pêş e. Ema hezkirina wê demê ne wek ana ferq û cudahiya wê hebû. Mesela em zarok bûn em digeriyan hinek hebûn cahil bûn mesela emrê wan 15 16 sal 17 sal xwe dikirin qirdik. Mesela bi çêtir jim zane. Digeriyan mesela xelkê pere dida. Biçiya kîjan malê li kîjan malê xwarin danîbana her kes derbas dibû. Dixwar. Ji xwe cejnê te dî a Remezanê jî hebû a Qurbanê jî hebû. Xelkê dî gelkî malê şer jî dikir li orta hundir datanî kî dihat kevçiyek dido girar û ew goşt moştê disa dixwarin û malê gund kişî were dikirin. Ew jiyana komînal ew malbatekê jiyan dihat jiyan kirin ew wê çaxê xweş bû. Mamoste got derfetê îro hene xweş e. Derfet pir xweş e lê hezkirina wê çaxê nemayî. Derfeta wê wê çaxê la lêborînê dixwazim derfetê wê çaxê Gelkî yanî têkelî bûn û besît bûn, ne wilo ku zanebûn bû, ne got ana. Têkiliyek ji dil bû. Ji dil bû, ji dil bû. Hevhezkirinek yanî nayê sewirandin hebû. Tiştê wilo xerab di dilê keskî ji wan ditin nebû. Yanî alîkarî bi hev re dikirin. Got ku xwe dikirin qirdik. Hema yek jê ez, em derdiketin me pênc şeş heb xwe dida ser hev, me yek dikir dixemiland wek bûkê, em derbasî mala dibûn. Çi tiştêk li cem wan hebû. Êk pere dida me. Stranê we, gotinê we tiştekî we nayê bîra we tiştê we dibî. Serê salê. Serê salê binê salê Xwedê kurkî bid vê malê. Û tiştî wa. Xwedik derkevt binê malê û kar didam çi. Erê we îcar me dî kin pere dida me datin pere dida me. Hinka mewîj dida me hinka erkê tiştek ji me li hev par dikir û me dixwar hinka fencî hinka dikir û direviya. Ew benî menî hebû. Erê erê benî hebû. Basîq benî. Benî basîq û wekî din jî hebû. Petêx tanî dikirin wek qirqît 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 dikirin. Qirqît jî dihiltanîn wilo dixwarin. Ha qirqît ku zan çî ne? Ji bo guhdarî zan. Qirqît ku zan çî? Ez nizan. Ha qirqît petêxê mesela ê havînî qawan e. Di qeşêr pe qalik davêje ew ya jî datîn ser kevîkekî li ber rokê datîne. Heta ew petêx tu dî av tê dinamîn ziha dibe dibe dimîne zistanê dixin tûrikekî. Wek reha. Dixwin were ew ji wek bastir. Me wî jî eşk dikirin tirî tanî datanîn hema awa hekî jî Ji ber ku berê berade tune bû. Tune bû awa datanîn. Vîca wek kîsek jî bi xwe digerand û xiradê xwe dixistê dişê şekir mekir. Pere mere dida me xelkê. Erê erê pere jî dida me û xwarina xwe jî dida me hin kinek camêr bû ma alem gişt wek hebû. Em em salekê li benda wê sersalê diman. Erê wela. We we dilê me bijande car salê berê. Êm bîranînê we jî va bi zaroktiyê hene ê min jî yê zaroktiyê hene. Ka bêj. Ê me jî wextê em biçûçik bû me mask danî ser rûyê xwe ev qîna û em nav gund digeran me me li deriyê mala dixist me digot dim dim serê salê binê salê ev dim dim esasî bû me digot vê ya dim dim serê salê binê salê xwedê kurikekî bidê xwediyê vê malê yan kevaniya malê vê ca wextê me wilo digot şekir yan ev benîştê girover hebû didan me yan betatok didan me yan pere didan me û tasek av jî tavêtin ser çavê me. Çima digot ne mesela digot keçekê bide vê malê. Ê ew ma ji ku zan em biçûçik bûn me wilo digot. Ez ê me bêjim tu dî guhdar me guhdarî dikin. Belê. Kurd di dengbêjiya xwe de herdem mêranî li pêş in. Eşîrê li hember eşîrê şer kirî îmaratê kurdî 23 îmarat li hember hev şer kirine. Êrîşên ji derve hebû. Herdem bi hacetî şervana bo çax şervanên jin tune bûn wek îro. Tu dî guhertinek guhertin di Kurdistanê û civaka Kurdistanê çêbûye dema ku şervanên jin çêbûn ji xwe Remza piştevaniyê ya. Herî herî baş e. Wê demê de herdem mesela coğrafiya me civaka me herdem hacetî zilama bû ji bo şer ji bo parastinê hemberî eşîrek dinê ba hemberî malbatek dinê ba hemberî êrîşek ji derve ji dûr ba vê armancê mesela digot Xwedê kurikekî bid vê malê. Belê. Ne nû jinê hes nedikirin. Xwedê kurik bid vê malê yanî muîn jê re yanî alîkarê bavê xwe bi alîkarê vê malê bi sibê kar bi bar ew ji ser milê xwe helîne. Belê. Yanî alîkarî ev e. Jin hûn zanin jin wê çaxê eyb û şerm e ha ne adetê me ne teqalîd. Erê adet û teqalîd civat girê dide. Bes ema ke kurd ji alî law de zeker zikurê de serbest bû. Û law her kû dike Ne xem e. Bes keç bi qedexeyî. Belê. Ê ême hey me distira me nizanî sebeb çi ye lê em zarok bû. Belê. Em li stranek dî ji te guhdarî bikin hunermend Selman. Bera stranek wilo coş bê û kêfxweşiyê bê cetê xwe dilê me. Kêfxweşiyê wê mamoste berî min helbestekê bêj ez ê veya bêjim ser YPJ. Ê tamam. Yara min çûye pezê ez ji xwe bêjim ana vê. Tamam. Mamoste helbestî zêde bijî. Helbestekê em guhdarî bikin. Erê. Belê. Veya jêr bên bedewî. Bedewî. Xweş ji navê wê xweş e. Bedewî. Nizanim. Pesnê xwe şikand. Dê pir henasim bi hesereta dil bedewî. Bi axînê mirim, bi axînê mirim bes e lê lê bedewî. Naxwazim tu ji min dûr be were kewê, guhê bejn û bala zirav bide rewê. Bê evîna te wê ev dil çawa jîn be, bê te nabe wê bihar bê gul û bîn be. Ronî ji çavê min diçû ger ne tu ba. Bêguman tu ya berbanga roja siba. Jin daîmen berbanga roja sibê yê. Jin tune be evînî jî tune yê. Ha. Bêguman tu ya berbanga roja siba. Bişev pê de nobedarê riya te me. Çav ranazêm li hêviya dîtina te me. Tena xwe me bê dost û yar lê bedewê. Dil ma bê êş û kesera te bedewê. Lava dikim li min nema sebr û hedan, bê te nema karim bijîm, nîne jiyan. Cangorînê bîna te me tu ye jiyan, bi axîna xwe hinasim lê bedewê. Aramiya min pêwîst e bi wan lêva, kes nadi min aramiye ji te pê ve. Bê teyarê ma çi bikim bi jiyanê, gonebînim te bi çava Kurdistanê. Bê teyarê ma çi bikim bi jiyanê, go nebînim te bi çava Kurdistanê, go nebînim te bi çava Kurdistanê. Spas. Lê gelekî spas her bijî. Ew dibêje di helbesta xwe dibêje jin jiyan e. Tu çi dibêjî? Jin jiyan e ne wilo ye? Jin jiyan e azadî ye. Jin jiyan e yanî jin dara bergirtî ye ber. Yanî wek ana darek fêkî lê dikeve. Darek fêkî lê nekeve tê çi bikijî? Ew jî jin bê jin ne gino mebesta min kijê. Adem çêbû, Hewa çêbû. Hewa wexta çêkir ji bo jiyan veje. Çê bibe. Hewa tune ba me çawa çêbibana? Nabe. Çawa wek ew jin e, ew jî mêr e. Çawa ew mêr e, ew jî jin e. Hevdu nikare yek bi yekî. Belê, hevdu tamam dikin. Nabe bi cuda. Belê. Çê nabe yanî wek nerîna dilekî qasir li jinê tim dimeyzîne. Nabe. Jin jiyanê tamam dike. Yaw em ê tije spî bin jin herin. Te rast got. Strana te hazir em lê guhdarî bikin. Xwe hazir bû ku te dî ême muzîk dibere û axaftin dibere û strana me dibi sêqatî min got bera mamoste ji bo heqînê xwe. Na bê min pir Ew zû xelas dibin. Hûn zanî. Ji bo edaletê. Belê. Ela em wê strana YPJ berî ez bêjim. Ez ê çîroka hê ji wir bêjim. Belê, kerem bike. Me min dî keçikê Kurda derin şer dikin û keçên cîhanê hemû dewletên cîhanê û wek dibêjin netewên cîhanê heyî jinê welatê min şer dikin ev keçê 18 salî hingulîska xwe datîne, dilê xwe dihêle, evîna xwe dihêle, yarê xwe dihêle, mala xwe dihêle. Jiyana herî wek dibêje xweş zewac û nizanim çi û çi hemû tiştên ku xweş li dinyayê dihêle dere şer dikin. Maneyek wê pir mezin heye. Pir bi wate ye. Li Ewropa ev tişt tune ye, li Amerîka Latînî, Bakur, li Awistralya, li Asya. Li cem me heye çima zê çima zê nebê min dilê min ket keçika YPJ. Belê. Ez bêm yara min çû YPJ. Belê. Kam dest pê bikin. Hela bê ça guhdar diecibînin neecibînin. Ew jî min tomar nekiriye. Belê. Ev kursî belkî zîq zîq dikir. Li vir, li vî welatî gelek keç û xortên ber mirat ji bo evîna welatê xwe canê xwe dan, canê xwe dan, canê xwe dan. Li vir, li vî welatî, li vir, li vî welatî. Yara min çû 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 çûye pejê Cana min çû çûye pejê Yar min hiştî dûma hêvî Ji bo wela can kir golî Yar min hiştî. wela Can kir golî min jê hez kir ne bi dilekî Ez dil ketmê keça kurda min jê hez kir ne bi dilekî Ez dil ketmê keça kurda. Li vir, li vî welatî gelek keçên bedew û xortên ciwan raştî çekê giran ji bo azadiya welatê xwe lolo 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 lolo. Li vir, li vî welatî, li vir, li vî welatî. Yara min çû, çûbû leşker, delala dilê çûbû leşker. Yar min hiştî nûva hêvî, ji bo welat can kir gorî. Yar min hiştî nûva hêvî, ji bo welat can kir gorî. Min jê hez kir ne bi dilekî, ez dil ketmê keça kurda. Min jê hez kir ne bi dilekî, ez dil ketmê keça kurda. Li vir, li vî welatî gelek keçên bedew canê xwe kirin bin bew teqiyan ji bo azadiya welatê xwe, welatê xwe, welato. Li vir, li vî welatî, li vir, li vî welatî. Yara min bû, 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 bin bew teqiya. Yara min bû, bin bew teqiya. Bû hezkiriya hemû xorta. Xortê çavreş lê dû gidiyan. Bû hezkiriya hemû xorta. Xortê çavreş lê dû giriyan. Min jê hez kir ne bi dilekî, ez dil ketmê keça kurda. Min jê hez kir ne bi dilekî, ez dil ketmê keça kurda. Ez dil ketmê keça kurda. Ez dil ketmê keça kurda. Ez dil ketmê. Gelekî spas. Stranek bi rengekî nû ye ev ya te çêkirî. Wilo dengbêjî û stran wilo te xistî nav hev de xweş bûye. Te zehmetî tê nekişand çêkirina wê de. Çiqas ev te dirêj kir heyata ev strana xwe jî çêkir? Ez strana ji xwe tomar nakim. Ana a koçberî secîlan dî berî tomar bikim bi sê sala. Îra min neweşand zê bikim klîp di van roja de. Ez sê sala li pêşiya milet dibêjim. Go xweş ez ê te tomar bikim. Go ne xweş. Yanî tu li gorî nerînê miletê xwe der. He. Stran go ez binerim ez li çavan dinerim, ez li hesta dinerim. Hinek wê rexne bikin. Mesela ana wek îro belkî ez ne di roja xwe de mesela belkî dengbêjiya pêşiyê min xweşik negotine. Mesela ez ê hem konsertekê dasî heta ez tam tekez bikim. Wê çaxê ez derim tescîl dikim. Belê. Lê em bijin rengê vê stranê rastî gelekî xweş bû. Tim û tim meselen cîhan li keçikê wekî cemala wê, xweşikbûna wê dinere. Lê li cem me civata kurdî îdenê lehengî û qehremaniya keçikê ew jî îdenê tê Ma ne hezkirin. hêjayê wextê ke dê miyara min bû binbe û teqiya bû hezkiriya Belê. hemû xorta xortê çavreş li dû giriyan. Ne hêjayê ez jêr dim ez dil ketmê keça kurda. Ji bo welatê xwe. Belê yanî wê xwe feda kirî ji bo vî welatî. Mamoste ji min çêtir zan şair nizanim lê hema werek min derdikeve. Mamoste helbestvan ewrek e. Ewrê. Ama hunermend baran e. Baran wexta tê dixemilîne giyakê derdixê wek Her bijî ji te re. Lê bû yani wek Helbestek got ha. Helbestê bêjim gotin yani wek kê çi bûkekê te ji mala bavê wê dixwaze bûkek tûrê wê tîne cem kofêra derman dike û çavê wê reş dike û bejna wê xweşik dike û porê wê wa didermîne û kofêra xweşik dike ê wexta ême em helbestkê didin Tazî ye. Bes hûn hunermend kiraskî lê dikin, xemlekê didênê, xêliyekê didênê. Hûn. Saç ter bêjim. Hûn kok in ku em şax in. Erê erê ev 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 ne yanî wek min ter got. Niha bû tehedî di navbera wan de. Hela kî ye helbestek xweştir bêje. Tabî bira. Ya ser aştiyê û car de em sersalê li vî miletî pîroz dikin. Em dixwazin yekbûna hemû Kurdan, hemû gelan di aramiyê de. Ev ya kevoka aştiyê ye jê dibêjim. Belê. Divê kevoka aştiyê bi erê, bi ana, bi têvê. Wê hatine te rojek pîroz be, tê cuda be. Ji kul û taviyan tê şahiya xwe vejîne. Dîlana Newrozê tê li dar xîne. Tê awazek ji dengê bilbilan be, tê roniya her çavan be. Û serê serpêlan wê dabe û rûyê rûreşan wê xuya be. Tê bê kevoka aştiyê bi serekî berzî bilind şûrê aştiyê têşkaran derîne. Şûrê aştiyê têşkaran derîne bi destê xwe tê gelek ajdehayên mîna dihak bimirîne. Miriyê xwe tê vejîne, birînê birîndarê xwe derman ke û navê şehîdê xwe tê rake. Tê bê û bimîne dayika min, welatê min kevoka aştiya. Tê bê û tê bimîne dayika min, welatê min kevoka aştiyê. Tê bê. Belê gelekî spas her bijî ji bo te. Helbestvan Brahîm di sala 2020an tu çawa dikarî ji me re binirxînî salekî çawa bû, çilo derbas bû, bi xweşiya xwe, bi azara xwe? A bîstan ma çi xweşî tê de bû. Bi çavê Brahîm Berces em dixwazin nas bikin. Wellahî çi rûreşiya heyî di sala 2020 çêbû. Çi nebaşiya heyî di 2020 e. Em hêvî ne û em hêvîdar in. Em dibên înşeallah dê ev salak bê a 21ê miletê me bigîn hev bi yek. 21 milet bigîn hev bi yek. Belê. Û em bi aramî bijîn. Ev kesê bê kes hinek hene ev penaberê me vegerin welatê xwe. Dayik hêstirê xwe dirjînin. Ew jî yanî mirin e. Mirinek ana wer wê rojê camêrekî got ya wer ez çar pênc zarokê min in ez wan wan xwedî kirî wa û ji kîl dor xwe nebînim mirinekê. Xerîbî. Xerîbî mirinekê yanî ana rêz û hurmet şehîda rê şehîd ew namirin. Şehîd namirin lê vanê kesêk vena ber dibin yanî mirîn e. Şehîd merê zanin û di ber xaka xwe, di ber miletê xwe de, di ber welatê xwe de melevanî kiriye û xwîna xwe dayî bi şehadet. Êvana tu nizanî bê ka bi çi rengî çi kar dike û çawa yî û li ku yî. Mirina mezin ev e ku merê dayik zarokê xwe li ber çavê xwe nebîne. Em bi hêvî ne ku ev salak bê înşeallah çi kesêk li penaber bûyî, çi kesêk ji zarokê xwe, zarokê wan û dayikê wan û hemû li hev bicivin û bi xweşî bijîn û welatê me Rengo rengo bibi gulnî em bêjin belkî strî jî tê de hene lê gulnî bîn jî tê de hene bi renga xweşik bibe. Bi rengê xwe bixemilê tiştekî xweş, tiştekî geş nû werîn xwe re. Em hêvîdar in. Belê ev hêviya her kes ye bêguman. Belê. Hunermend Selman te sala 2020 an te çawa te dibînî çilo bû salek çawa bi te re derbas bû bi kesayeta te re? Wela êmê hinek tişt baş bû ji bo min. Mînak hinkî ew erkên berpirsiyatiyê ez hinkî ji vê rehet bûm. Hinek karê hunerî bû me kirin. Ez ana di televîzyona Ronahî dişuxilim. Bernamakî pêşkêş dike. Mudîriyeta çandê jî desteya çandê jî dişuxilim û koma zîlan dişuxilim orkestra jî me xelas kir. Belê. Me salekê di korona de em çûn orkestra. Perwerda deng solfêc me heft stran bi wan re gotin. Nerîna min dê cîhanî be. Wê ana proje derkeve, wê xuya bibe, em ana pesin nadin. Nêzîkî bîsî hevalî deng hemû dengên heyî bas û tînor û alto û dengên cûre bi cûre denga çar deng ji xwe daxistinê min bi wan re salekê ez çûmê di do televîzyonê re baş dixebitim ana. Bi komê re bi strana dişixulim. Yanî wek kesayetî ji bo min hinkî baş bû lê ji bo cîhanê rewşek ne baş bû. Ji bo me jî wê ne baş bû helbet. Em jî ji bo mirovahiyê ew kesê jiyana xwe wenda dike bi korona. Serpêhatiyek hatiye serê mirovahiyê ew ne baş bû. Were dil me re timîn dilmayî dimîne. Belê. Were ciyekî ne baş dilê me re çêdike. Ji xwe êrîşên bêbextî û êrîşên hovane bi ser welatê me tên ew jî ciyê dil dilmayiyê dilêşiyê yê. Ya di da ya herî a ku me dêşîne di ragihandina de li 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 qoziya li kolana li hemî cî ber gelê me dibê Kurd bibin yek wê azadî çêbibe. Ya bo Kurd nebûn yek heta ana. Milet Kurd yek e. Lê bangewaziya me wek hunermendekî ji bo çi partiyek rêziyê nakin ez nabêm bera bibin yek her yek bi partiya xwe bera hikûmetekê teşkîl bikin û bera qe ji heqê min ez hunermend im vê ez vê dibînim civak jî dibêje em û milet yek in lê hêz û hereketê kurd ne yek in ew dilê me dêşîne bera yekrêziyê bikin. Bera hevpariyê bikin, bera hikûmetekê bi hevdûr ava bikin, bera bibin dengê me li cîhanê. Şervana mafê şervana ew ew erkê ser milê şervana û şehîd ketin 11,000 şehîd viya dî 25,000 birîndar ew erkên berpirsiyartî ciwanên Kurd ji bo welatê xwe berevanî û canê xwe dan. Kesê di saziya di kar dike, kesê li ser erdê milet ewan giş Ji bo azadiya welatê xwe qisûrî nexistinê, her kê erkê xwe kirî milet. Lê lê çima îro hêz û hereketên Kurd ev heft salê me em li hêviya wan in. Partî. Hey mal nexerab no de bibin yek. Hey mal nexerab no milet yek e. Çima hûn nabin yek? Ji bo ku ez ez gunehkar nebim jî gerek xuya bi kî dixwaze yekîtiyê kî naxwaze. Ev e hanê heqîqetek e. Kî yekîtiyê naxwaze, kî yekrêziyê ji bo gelê Kurd naxwaze, kî got ji derve girêdayî gerek gelê me li kolana bira bêje. Belê. Erê bernamcê me îro nerî sersal te got sersal hem sala. Lê her tişt di dimnê sersalê de ye. Divê di vê salê de ev me dêşîn, a herî dêşîn. Me got korona li alîkî, êrîşên hovane li alîkî, lê a herî me dêşîne ev e. Heft sala el benda we û yekîtiyê mam, çima ez ê li benda we bimînim? El benda we zêde nema dimînim. Gerek gel gelê me rab ser xwe. Kî bi ji derve girêdayî bê tu bi ji derve girêdayî yalla ji welatê me her. Em ne bi hacetî zarokê vî welatî şer dikin. Em ne bi hacetî kesê ku berjewendiyê xwe û partîzanî difikire û wela bi filan terefî bi girêdayî filan terefî bi girêdayî em wê qebûl nema qebûl dikin. Ez ji bo gel jî vê dengê min der guhdara ez vê yekê dibêjim ji bo guhdara ez ji wek hunermendekî dibêjim ji xwe di stranê min ser yekîtiyê jî hene îro me negot. Ev wa rast e peyvê te giş yanî ji rastiyê hat. Milet, em hunermend û rewşenbîr vanê kesê wêjeyê dikin û çand hunera dikin ser erkê me ji erkê me ye ki em doza vî tiştî bikin. Wek te ana got ka çima hûn nabin yek. Milet berê yek e. Kêr tim kêr e. Ma tu kêrê ça bike tê kêr bike wekî tiştekî tê bê kêr e. Bes çima hûn nabin yek. Ev ya ji me tê xistin ser erkê Hunermenda yî û ê helbestvana yî û vanê nivîskar e. Ji wan tê xwestin ê bi xwedî her hinek jî dûrkê hinkanê mexapin. Belê. Em straneke dî dixwazin guhdarî bikin lê berî stranê. Ê bi talî bibe. Na hîna cî dema me hîn şoxê. Na ji ber ku ji heft sanê. Em te nadaweşînin gelekî. Em birtimê em birtimê vêxin nima bê te me wek şahiyekê. Şahiyekê em ê li dar xin îro. Tamam di dawî de. Berî wê em ê hejmarê xwe jî diyar bikin ji bo temaşevanê me, guhdarê me heger bixwazin tevlî me bibin. Ji xwe piştî wê re wê helbestvanê me Îbrahîm Berces ew jî wê dîsa ji me re helbestekê bêje. Hejmarê me yê ardî guhdarê me 715 133 ye, hejmarê mobayl 09378 30456 ev hejmarê me ne. Hûn dikarin tevlî me bibin. Hûn jî hêviyê xwe ji bo sala nû hûn bi me re û bi mêvanê me re jî hûn parve kin. Em werin cem te helbestvan Îbrahîm. Te çi helbestê ji me re bêjî? Wellahî ez ê helbest ma Xwedê ez ê ê helbestê şehîda wan bêjim ma ez ê evînî hey nabêjim lano tiştekî xweşî dilê me nemayê. Dibê go şehîd bim. Go şehîd bim ez şehîdê axa xwe me. Nav nîşanê gelê xwe me ji welat re ji welat re ez rêber im. Ji doza xwe venagerim go şehîd bim. Dayê dayê. Dayê bo min bilîrîne. Hesira tu nebarîne. Can gorînê welat im ez, divê herim cengê bilez. Go şehîd bim. Dayê, dayê. Bi wan desta min hilîne darbesta min bixemilîne. Darbesta min bigerîne. Bera dijmin saw hilîne. Bi mêranî min bibîne. Go şehîd im, go şehîd bim dayê, dayê. Bi ala rengîn min bipêçe, dinya çep û rast û lêç e, her dem xap û fir û xêç e. Dayê warê min bihuşt e, go şehîd bim, go şehîd bim. Bera milet min birêkin, li nav şehîda goram çêkin, bihuşt xweş e pirî dayê, bi destê her kesî nayê, go şehîd bim. Go şehîd bim dayê dayê. Go şehîd. Gelekî spas. Ji xwe di vir de em tiştekî bêjin bi saya şehîdê vî welatî em rojane yanî em jiyan dikin û em sersala nû pîroz dikin. Ez bawer im telîfoneke dî bi me re heye. Em vê telîfonê bigirin. Êvar baş. Êvar baş. Ser çava em dikarin Çawa ne rahatin? Wey tu sax bê ser çava. Kî bi me re ye? Ez Silêmanê Mehsî Komê ji bajarê Serêkaniyê. Ser çava ye. Ez Dirbêsiyê dijîm. Ez dixwazim mêvanê te hevalê Birahîm ji me şerekî wa ser Serêkaniyê bê ji bera wa hezîn bi û sersaxa wekşa pîroz dikim û her sal hûn sax bin. Belê gelekî spas û ji xwe sersala 2021 li te û malbatê û li hemû wan pîroz bê. Belê gelekî spas. Daxwazî heye helbestek dî dixwazin ji te. Helbest hene lê mexapin yanî ez lêborînê jê dixwazim ez niha ser dixebitim ger serê kaniyê çêkim belê min çêkirî bes ez dixwazim wê tiştekê têxim rengê wê lê ez karim ana helbestekê bêjim ew jî ser penaberiyê ye. Belê tu dikarî kîjan helbestê tu dikarî Ez karim navê bikim serê kaniyê lê di heqê wê de nexweş e. Belê kerem. Ev helbest ser dirbêsiyê ser heqê kesê ku çûyê. Belê. Divê ji xwedanê xwe wenda ma. Ji qilaç û zor ava. Kanî ew tiştên xweş nema jê dibe bîranînên şêrîn. Bîrabokên hingivî û cinên sawirî bi şevan pê de bi me re dikin sema. Bi ava çeman re ban dike yarê yarê. Xwedan me çiq bûn, pena ber bûn serê kaniyê, dirbêsiyê, amûdê, dêrikê. Kes lê nema. Nizanim çima kes kesor kaviliştin, stêr vemirtin. Hêvî pûç ma ji roniya û dobelana. Ey Xweda li hêviya vegerê me. Siya simbilan vegere riya rêwiyan dirbêsiyê. Tê kengî li hêviya temenê çûyî vegere. Kevir diqîre û ban dike werin, werin. Me bi strana ez namirim bi dengê bavê Felek vejîne an bi dengê Kawîs Axa dê xalo Çemê Çetelê bêjin. Tê bê bi rengê kevnenû li xwe bibane. Tê bê, tê bê û bimîne dayika min. Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Amûdê, Dêrikê tê bimîne welatê min tê bimîne. Her bijî ji te re. Belê gelekî spas. Dema me gelekî nemaye jî lê niha jî hunermend Selman Brahîm we ji me re çend stran hazir kirine wekî şahiyê di dawî de hûn ê çê bikin. Berî wê jî em xatira ji guhdar û temaşevanê xwe jî ji xwe mê bixwazin û gelekî spas ji bo helbestvanê me yê hêja Brahîm Berces em gelkî spasiya te dikin û sala 2021 em hêvî dikin saleke xêr û xweşî ser te û ser malbatê û ser hemû gelê me derbas bibe. İnşallah em hêvî ne. Belê. Û ji xwe em dixwazin hêviyê te jî nas bikin ji bo vî gelî. Wellahî min e. Tu ji kîja însanî sual bikî, tu ji kîja ruhî sual bikî, ji bo gel em gelkî diêşin. Ma ez hêviyê min tune bû ji bo gelê xwe neêşim, ez helbestkê çê dikim, ez çavê xwe re dibêjim. Belê. Yanî ez dibêm çavo tê ji çi re ba heger te ev axîn û nalînê welat bi xwe nedîba. Belê. Min ê te derxista û bavê te cî de. Tê çavekî kor û bê ronî ba, tê pûç ba. Belê. Tu ji dil re nabêjê, heger tu neba rûpela xem û derdên vî welatî û vî gelî, tê dilekî pûç ba, bê evîn ba. Belê. Û ez pê têm heya çoga xwe, heya nigê xwe, heya ez gijî dibêjim, gelkî hezîn e. Belê. Yanî çi tiştêk merê liv û lebatekê bike jî ne di riya milet re be, ne di riya başiyê re be, ne di xêra kesan re be, ew kes pûç e. Pûç e. Dilê bê evîn ew ê ça be? Ey pûç be. Belê. Te hêviyê ji wî dilî nek. Belê. Gelekî spas ji bo te. Îşallah sarek salek xêr û xweşî be. Ser te û ser hemû gelê me derbas be. Hunermend Selman, em dixwazin hêviyê te jî nas bikin ji bo sala 2021. Moralê te ji bo sala nû çawa ye? Dê moralê min xweş in, baş in. Xurt e, xweş e. Te bala te kişand û rê te dî ez bûm wek pêşkêşvan her digot min digot jê digot bijî wê. Te alîkariya min dikir. Ketibûm şûna te. Te alîkariya min dikir. Ez bûm ji malê. Ji xwe tê malê. Dilê te Tu hunermend î, dilê te jî bi evîn û dêjê. Wexta ez dibêjim ez a dilê te derdixim. Ma ne niha wî got got yek ewr e yek baran e. Belê. Hêviyê te. Wala hêviyê min ji bo gel hêviyê min di gel de heye ew koçberiya Dirbêsiyê û Amûdê û hemû bajarokên me gundê me dîtin çiqasî zehmet xelkên Serêkaniyê çiqasî zehmetiyê di jiyan dikin ne hindik e. Gerek em ji cihê xwe neleqin. Gerek em nerin. Ew hêviyê min dikil de hene ew tecrîbeyê me derbas bû. Him şervanê me jî ketin tecrîbakê û gelê me jî ket tecrîbakê. Em ser axa xwe bin ti kes nikare derbas be. Ev rastiyek ez nikarim gelekî pesin bidim û ez nikarim gelekî bêjim sedem çi û çawa yî. Lê ku miletê li ser axa xwe bimîne çiqas taq û taqê tank û teyarên dinyayê li ser me bibin yek na na. Nikare. Ez hêviyê min ev in digel û hêviyê min jî ji bo sala nû Yekrêziya gelê Kurd çê bi. Belê. Di çê nebî jî em qebûl nakin. Belê. Wê çê bi. Erê çê bi. Êk çê nebî ê xwe ne diber em ê. Em ê bi zorê bîn Em ê bi zorê bînin ser xwe. Belê. Erê. Belê gelekî spas ji bo te jî û em spasiya hemû mêvanê xwe dikin ku niha hûn li vir stûdyo hazir in û saleke xêr û xweşî bê ser me û ser we hemû derbas bibe û ji xwe niha em ê hemû jî tevlî vê şahiyê bibin ev stranê çend stranê we ji me re hazir kirine hûn dengê me û guhdara hemû Ala bere- temaşevana xweş bikin. Ende baş me heyz te qut dikim law. Ala bere dengê ritmê baş bê. Ritma korê xweş ba şêxanî bi. Şêxaniya a birra. Koçerî. Ana xwe şêxanî a girdo em şdaye dirbêsî. Îro ser sal e. Belê. Bera di guhdarê me jî lo têkevin di wê rewşa şahiyê de xweş bibin. 4-5 stranan bêj. Belê, kerem. Li paytextê dilên min wer bibe sultan Warê evîna min ji ter dibe qurban Li paytextê dilê min wer bibe sultan Warê evîna min ji ter dibe qurban Pir xweş e evînî em li peyman û man Pir xweş e evînî em li peyman û man Westiya evînî ez û te newestiyan Westiya evînî ez û te newestiyan Çavê te mêrkujê tîr ji wan diweşê Çavê te mêrkujê tîr ji wan diweşê Lê hevalê lê delalê Lê hevalê. Mem û Zînê me evî çêkir. Stranek Selmano ji te re birêkir. Bi rengê Mem û Zînê me evî çêkir. Stranek Selmano ji te re birêkir. Razî be hevalê vê pê vez nikarim. Razî be yara min vê pê vez nikarim. Pir xweş e yara min dost ez evîndarim. Pir xweş e yara min dost ez evîndarim. Çavê te mîrkujên tîr ji wan diweşên. Çavê te mîrkujên tîr ji wan diweşên. Lê hevalê lê delalê lê hevalê lê delalê. Ata dîlanî delala dilî Kirasê li bejnê gul gulî Bejna wê zerava weke sor gula Kezî biskê xwe berdane ser nêlî Ew hate dîlanî delala dilî Kirasê li bejnê gul gulî Bejna wê zerava weke sor gula Kezî biskê xwe berdane ser nêlî Ew hatin dîlanê ser xatra te bo xatra te Tu yara min î tu dilê min î Tu yara min î tu dilê min î. Hate dîlanî delala dilî Kirasê li bejnê gul gulî Bejna wê zerava weke sor gula Kezî biskê xwe berdane ser milî Hate dîlanî, hate dîlanî, hate dîlanî delala dilî Kirasê li bejnê gul gulî Bejna wê zerava weke sor gula Kezî biskê xwe berdane ser milî Hatim dîlanê ser xatra te bo xatra te Tu yara min î, tu dilê min î, tu yara min î. Rûkena min were delala dilêm were Rûkena min were delala dilêm were Ez heyrana bejna te ronya çavê min were Ez qurbana bejna te ronya çavê min were Mala bavê te xerab çima nehatî delala dilêm were Mala bavê te xerab çima nehatî delala dilêm were. Ez çûm cem şêxê bixêr delala dilêm were Ez çûm cem şêxê bixêr delala dilêm were Nîvîş te ji boy te çêkir ronya çavê min were Nîvîş te ji boy te çêkir nîvîş tê pêr kir nekir Mala bavê te xerab çima nehatî delala dilêm were Mala bavê te xerab çima nehatî delala dilêm were. Nikinî narê te me. Çavreş mêvanê te me. Nîna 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 nîna. Aferin aferin bijî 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 bijî. Îşev mêvanê te me. Ha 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 nîna. Bi soz xwazgîniyê te me. Ha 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 nîna. Îro mêvanê we me. Ha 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 nîna. Bi soz xwazgîniyê te me. Ha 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 nîna. Nîna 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 nîna. Nîna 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 nîna. Nîna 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 nîna. Bijî bijî bijî. Aşiqê çavê te me. Ha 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 nîna. Bi soz xwazgîniyê te me. Ha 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 nîna. Aşiqê bejna te me. Ha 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 nîna. Giştiriya tiliya te me. Ha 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 nîna. Nîna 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 nîna. Nîna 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 nîna. Nîna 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 nîna. Arambarî gulê gulê tene tene her du ezman were gulê tev xemilî. Arambarî gulê gulê tene tene her du ezman were gulê tev xemilî. Babile zîn gulê gulê zû dimeşe rojên gêran were gulê benda tene. Babile zîn gulê gulê zû dimeşe rojên gêran were gulê benda tene. Tedgome li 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 tedgome li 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 mala marke vay vay çiyar geri. Tedgome li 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 tedgome li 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 mala marke vay vay çiyar geri. Navê yaram li li namele le li li bejim dilin li li purxeleke. Navê yaram li li namele ke li li bejim dilin vay vay çaveleke. Tedgome li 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 tedgome li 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 mala marki vay vay çiyar geri. Medgome li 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 tedgome li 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 mala marki vay vay çiyar geri. Hay hay gidî xeydokê Hay gidî hay gidî Hay hay gidî xeydokê Şêrînê şimamokê Li min gidî Zeynokê Şêrînê şimamokê Li wê gidî Zeynokê ha. Çi xeydokek dil û can Eyşê jê re bû qurban Çi xeydokek dil û can Eyşê jê re bû qurban Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeydokê Şêrînê şimamokê li min gidî Zeynokê Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeydokê Şêrînê şimamokê li min gidî Zeynokê Bejna te zirabe wekî şitla tokê Bejna te zirabe mîna şitla tokê. Çi xeydokek dil û can eşîr te de bû qurban Çi xeydokek dil û can eşîr jê re bû qurban Bona xatirê xeydokê xwîna sêsed mîrê çû Bona xatirê xeydokê eşîr tev de şerdane Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeydokê Şêrînê şimamokê li me gidî Zeynokê Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeydokê Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeydokê.